Çavê xwe vekirin gihîştî ber şet û delavê bajarê Cizîra Botanê. Jinên Kurd li ku derê bin bi hezkirineke mezin bi çand û hunerê ve girêdayîne û pê re rû bi rû mezin bûne. Yek ji wan jinên ku bi evîna hunerê mezin bûye, Xûnav Seîd, 51 salî û ji Efrînê ye. Lê piştî dagirkirina bajarê wê berê xwe dide Helebê, dayika çar zarokan e. Rêwîtiya wê ya ji bo hunerê hîn 10 salî dest pê dike. Hezkirina wê ya ji hunerê re hêşt ku gelek stranên folklorîk çê bike. Strana wê ya yekem bi hunermendê mezin Bavê Selah a bi navê Memê Alan gotiye. Di nava stranên xwe de cih dide çand, rengînî û hunera Efrînê û ya Kurdan. Ew hunerê mîna têkoşînê li dijî dagirkeriyê bi nav dike. Di nava gel de gelek tê hezkirin. Heta niha beşdarî gelek şahiyan dibe. Stranek min û Bavê Selah rehma Xwedê lê bê. Strana Memê Alan bi rastî ew tiştekî zor girîng bû yanî gelek muhim bû yanî di heyata min de. Ez pê elimî min pê rengê mewala pê rengê yanî kî dibên turas û folklor ez pê hîn bûm. Stranên folklorî ê yanî berê me yanî biçûk me yanî hemû lê guhdarî dikirin. Em ser vê de gina mezin bûn vê tiştî yanî em pê balkêş bûn em dixwast em tim pê berdewam bikin. Ji ber vê yekê ez bi hunerê ve hatim girêdan. De were lo Sînano lo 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 kirîfalo lo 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 kirîfalo lo. Dema Xûnav dest bi rêwiya hunerê kir, alîkariya herî mezin ji malbat û hevjînê xwe girt. Xewnên ku di zaroktiyê de didît, di mezinahiyê de pêk hat. Niha hemû hêvî û daxwazên wê ew e vegere ser cih û warê xwe Efrîna rengîn. Gelek malbat hene yanî tê de dengbêj hene, dengxweş hene lê pêşgirê lê nakin yanî ji ber rewşê yanî. Hêviya me her kes wekî dibên tiştê dilê xwe bi derxînê û belav bike û pêgînê wekî dibên hev nameya li cem pêgînê miletê xwe. Model û mînaka huner û folklora Efrîn ku mirov pê ser bilind e, di hest, deng û çavên dayîk û hunermend Xûnav Seîd de dibîne.